Dema we bi xêr temaşevanê Berbang TV. Bernama kevneşopên me dest bi veşana xwe dike û ez Leyla Çildergûşî xêrhatina we dikim. Rêz û silavên min we hemiya re heye û ez bawer im hûn me dişopînin û isa jî hûn ê bernama me parve bikin. Temaşevanê rêzdar, hene mirov ku temamiya jiyana xwe xizmeta miletê xwe dane. Ne nerî ev xizmet tê şêkirandin yanî tê qîmetkirin, ev nav xûn û rehê wan de ne û tu rehetî nade wan a. Ev barê giran û ne ku tenê barê giran e û wisa jî carna jî ne spasdar dibe rênîşa temamiya jiyana wan a. Mêvanê min ê îro xût xemxûrvanekî dîrok û çanda xwe ye. Di erf edetê miletê xwe de keliyaye, ders û şîret hildaye û efreneriyê de bi kar aniye. Mêvanê min Mirazê Cemal ji 12 gundê Ermenîstanê yê Êzdiya de di gundê Qundesazê niha bi navê Riya Teze tê navkirinê ji dayik bûye. Welatparêz e, rojnamevan e, nivîskar e, helbestvan e. Yanî endamê Yekta Nivîskarê Ermenîstanê ye, endamê Pena Kurdî ye. 22 û 23 salî zêdetir ewî Riya Teze de kar kiriye. Cabdariya wê Riya Teze ev dike. Gelek helbestê wî Bihara Teze de, Almanaxê de û gelek cihê din ê gelek rojname de hatiye çapkirinê. Û dereqa jiyana wî fîlm jî hatiye çêkirinê. Û ez îro gelek şa me wekî yanê miletê me ev cahilê me yanê ev xizmeta xizmeta mirov bûna miletê xwe dike dişêkirînin û dereqa wî gelek isa bername û fîlm hatiye çêkirinê. Zanî eva gelek tiştekî baş e. Ne nasekinin çaxê yanî ev mirovê me yê navî deng ev mirovê me yê xêrxwaz yanî her ser dilovaniya xwe û pişt re pesnê wî bidin anê tiştekî îsa bikin. Îro ez gelek kêfxweş im rastî jî dereqa vî mirovî vî mirovê xêrxwaz yanî yaşê xwe de ne ne gênc lê temamiya temamiya jiyana xwe pêşkêşî wî çand û dîroka miletê xwe kiriye. Warên em niha birêz Mirazê Cemal bîne ser ekranê û pişt re em bername xwe berdewam bikin. Birê Miraz, tu bi xêr hatî, tu bi serçava ser sere hatî. Ez bi cenaba te spasdariya xwe didim cenaba te çaxê te îro bûy mêvanê bername bername me. Xwedê saet xebatê bide te, Xwedê emrê dirêj bide te, tenduristîke baş bide te. Tu çaxê helay salên dirêj bona dîrok û çanda me bimeşî û kar bikî. Tu dîsa carekî bi xêr hatî. Yani Ser çava xwişka Leyla. Berê pêşem silav rêzê min vera heye û wan beşdara wan gudara re hemû gelê me Kurdistaniya re hemiya re silav rêzêm gişka re heye. Ez jî spasiya xwe dime ve wekî we ez teklîfî vê bernameyê kirime. Zor spas, zor spas. Spasgalekî her bijî mala te ava. Em pirsa xwe ya dest bikin, pirsa yekemîn. Birêz Miraz, ez zanim çaxê te zanîngeha bilind inda ne kuta nekiriye û dibistana û zanîngeha te ya bilind eva oda kurmancî be. Behsa wî tiştî tu çi dikarî bikî yenekî? Ez behsa wê Eva çi ode biye? Eva çi ode biye? Eva edetekî Kurdistanê ye. Her ciya salê zivistanê dirêj, rûspiyê gund, zanyar, cîkî malekî de tom dûn yan ode bû, ode bêxêrî tê de hebû, bi xêrî wê dixistin û zanyara rûspiya dest bi axaftinê dikirin. Wî wextê ez zarok bûm. Ez jî diçûme odê. Ev zarok yê temanê min de nedistirîn, xeber didan vir de berî zaroka didan. Lê reme temamiyan miriyê gelê me be, esa jî yê we be, reme esa jî birê min ê axretê Şêxî Silam be, zanyarek bû, oldarekî zor bû. Ewî wext wana wextê berî zara da ewî destê digirt digot kêleka kekê xwe rûnê. Tu rind gudar dikî wê kêrî te bê. Ez wisa wan oda da qal bûm, wekî heta qevla hîn bûm, qevl hîn bûm, beyta hîn bûm. Lê birê min ê axretê digot, digot qevla tu ciya nevêje, hîn be. Û ev qevl min re şirove dikir. Gele peyv nava qevla da erebî bû, lê evî zanibû ev çi tê hesaw çi nayê hesaw. A bi vî cureyî evî birê me yê axretê Ez hîn dikirim. Ev malbateke zor bû. Şêxê Şêxbeg re bûn. Gele zane bû. 5 bira bû, 5 jî belkî tu vana navê wan jî tebe Şêx Efendî bû, Şêx Seîd bû, Şêx Îslam bû, Şêx Kamil bû, kurê Şêx Hemzê Hemzê bûn. Niha vana Yani Yani ev odê odê me yê kurmancî rastî jî bona te wek dibistanek bûne. Esa ne ku dibistan e weke zankoyekê bû xwişka Leyla. Weke zankoye bû çi mesela a hûn çûne ve xwendina bilind devam kiriye. Xwendina bilind çi ye? Mesela dibî fîzîk riya fîzîkê nîşa te dike dîsertasyayê ev ê leksiyayê Dixwînin û diçin tiştekî hîn dibî. Lê odê kurmanciyê her tişt em hîn dikirin. Her tişt. Mesela vira Beytê Feqî Teyran digotin, Mem Zîna Amedê Xanî digotin, Kerr Kulkê Silêmîn digotin, Xeca Zerî Siyabendê Silêvî digotin. Ewa adî issa bûbû. Em wextê diçûne odê me ber wan lava dikir me digot îro Îro ya Mem Zîn bêjin. Roja din me tiştekî din digot. Ew odê kurmanciyê gelek zor bûn. Him jî wana em perwerde dikirin. Wekî baş bin, tiştê nebaş nekin. Gelek tişt, gelek tişt ew odê kurmanciyê de min hilda. Gelek zanebûn min li vir hilda. Ev êdî ez nebêjim Ev pirtûkê helbestvanê rola de nazî weke weke Elîşêr Newayî, weke Hafiz, weke Umer Xayam, weke Ebêm Ahmedê Xanî, weke Feqî Teyran, weke Meleyê Cizîrî. Ewa jî başka bû. Henim yê Ewropayê jî me dixwendin. Em xwendinê rast e nediçûne zankoyê lê me gelek dixwend. Gelek tişt. Birê Miraz, gundê qundesazê ez çawa zanim dibêjin timê bi erf, edet yanî bi bi olîva jî gelek girêdayî bû. Erê hinekî tu dikarî behsa gundê xwe bikî yanî ne ku eva 12 gundê Êzdiya bûn yanî ev çûyîn hatina we jî hebû yek ne ku tenê bêjim. Belê belê. Helbet çûyîn hatina we jî hebû û Yanî xwe tu dereqa gundê xwe de çi dikarî bêjî? Te ez zanim di gundê xwe de serî de yanî gundê tenê pîr hebûne yanî erê ev tiştekî îsa min bîstiye rast e? Ez dikarim bêjim derbarê gundê xwe de. Gundê min gundekî navdar e. Ez pesnê gundê xwe nadim. Ewana Rêke dûr û dirêj re derbas bûne. Heta hatine Qundesazê de cîwar bûne. Dîroka Qundesazê wekî ku însan meriv disteçî tê de bûne nêzîkî 1500 sal e. Nêzîkî 1500 sal e Emerîkê Serdar Rehmetî em gundê me min got gundê me 1500 sal e. Tu got tu çi dibêjî ça dikare ser be? Min got me re neyşandim. Min bir mezirgek hebû gundê me de sernivîsê. Wekî ev mezirge 1500 sal berê hatiye çêkirin. Lê ser tişte tune, nîşanekî tu miletî tune, ne yê xirîstiyana, ne yê misilmana. Qisa çêkiriye gundî jê re dibên ziyaret e lê kes naçe be. Çimkî ne ziyareta êdî ye. Gundê me jî. Bi taybetî hemû ola xwe de Êzidî ne, erê Kurdewarî ne, gelek miletê xwe hez dikin, gelek zimanê xwe hez dikin, çanda xwe hez dikin. Dîroka vî gundî dûr û dirêj e, ez bêjim. Ewana xelkê Bedînaniyê bûne. Bedînanî dikeve ser sînorê Kurdistana Bakur û Başûr ku digihîje Dihokê. Belkî tu çûbî wan deran. Erê Bedînaniyê hat koçber bûne lê agahî cem tine bona çi ji Bedînaniyê koçber bûne. Çûne Mûşê. Mûşê weke gotina gotiya çawa noda de digotin 60 salî dimînin. Piştî 60 salî dîsa koçberî tên herêma Qersê gundê Beyremkomê de cîwar dibin. Ev gund axayê vî gundî û wê mentîqê Kurdekî misilman bûye. Elî Axa. Elî Axa şaş nebin. Elî Axa Êzdî ev cuda ye. Lê eva Elî Axa misilman bûye. Eva ku dibêjin 200 sal berê ev Elî Axa hebûye. Wextê tên Elî Axa dibîne hêsîr, merim, pêxas, tazî vana cîvar dike êla xwe de. Digo isa wan dinêrî wek ku bavê wan isa wan nedinêrî. De bangî bangî de çi got? Min got xêrxwaz be, xêrxwaz. Xêrxwaz be bangî Kurdê misilman dike divê kurmancin birê me ne ha vê hêsîriyê danin de go malmal yê dehan yê birin de çi heviye wî wextî. Go anîn malê wan de têr tijî kirin û mîna bira tevev dijîtin. Bihar ev payîz bûye. Zivistan derbas dibe xwe dirêj nakim. Eger dirêj dikim bêje wekî kurtayî ev bikim. Zivistan derbas dibe ev lê biharê wadê cotkirinê be. Elî Axa du siyarê xwe ve tevşen digerin wekî ku hela binê rexalî zabiye edî dest bi bêjerkirina erdê bikin, erdê rakin. Dema diçin eya dibin cîkî dibînin haşa însanek pîs bûye. Ewa gelek şareza bûye. Şivikê dike navê pîsî dive tîne dibîne wekî ku navê qinyata dehna tê de tine ki pincar. Got milet jî derketibû çolê şerma xwe dewana payîzê arîkarî dabûn, biharê dî arîkarî nexwestibûn tije got çûn pincara çolê. Danîn mal de dikelandin yan nisa dixwarin bi vî teherî got îdara xwe dikirin. Elî Axa. Birê Miraz, ev tişt milet xwe kir û milet gihîşte roja îroyîn. Û niha vê gundê Qundesazê de gundekî mezin e jî na hema ser rê hema ser rê ye. Gundekî mezin e hema ser rê ye. Evî gundî de hilbet gelek ceşn hatine derbaskirin û ez dixwazim hatine xweykirin gelek ceşn. Ez dixwazim tu ne ne bername me jî dere xwe kevneşopî me ne û ez îro dixwazim em evî xalî dane ser van kevneşopî nema wê gundê wan de gelek tiştê kevneşopî hene û ez dixwazim derexa zirar û karê wê kevneşopî tu me re şirovekî. Kevneşopî heye kar karê wî jî heye yanî heye zirara wî jî. Ez dixwazim tu derexa yanî bi mesela gundê xwe nema eva gundekî xir û gundê êzdîtiyê me kî derê erf, edet yanî rabûn, rûştandin her tişt hatiye xweykirin hebye û roja îroyîn tu ça dibînî? Hatiye xweykirinê, nehatiye xweykirinê? Roja îroyîn ez tim diçime gund ava 16 hevdê mehê roja miriyan e mezela diçim milet dibînim esa jî digerim. Gundê me de erf edet hela cî bi cî ye. Wek berê nîne lê. Binêre rojiyê xwe digirin, eyd erefatê xwe dikin, xwişka xwe re bêjim dev dawata dikin. Hinek tiştê kevnare hene yê ziyankar bûne mesela qelen, qelen birîn. Qelen hildane eva 50 sal e gundê me da û gundê dorê jî van 11 gundê dora Elegezê qelen nabirin. Hine tişt hatine guhest. Lê bêhîmlî ev edet temam cî bi cî ye. Mirî dimire xêrê didin, xêrê dîsa bela dikin, gazî gundiya dikin, gazî cînara dikin. Wek berî tê kirinî, wek berî tê kirinî yanî tişt hine tişt sifetê xwe guhastiye. Sifetê xwe demekî guhastibû gele gele hatibû guhastin isa dikir wekî ku yek mirî malê bimira mala wî dî dişewitî. Gere aqas xêr bida, aqas bela kira bi sala biketa bi deyna jê heta. Lê paşê desthilatdariya gund, rûspiyê gund hev civîn Ku heyran kal bavê me xêr wî te herî dane. Nedane wakî ku boxçeyekî du boxça her malekî bibî tijî kaniya, karax, şerab, heta evê evê ha banan û cê re dibêjin. Ev çi meywa bêjî ev dibirin. Wakî ku wana deh panzdehkî maleke neferê wan gelek bi bixwara xilas nedibû. Îşa eva jî hemû merî nikaribû. A bo wê yekê jî qirar kirin yê dewlemend jî yê feqîr jî weke hev bikin xêrê. Kê jî bimire. Dixwazî axa be. Û niha gundî gundî gund gundî îsa dikin rastî jî. Erê erê naka naka ez ê sivikayî dikim. Ça berê xêra bela dikin. Baş e. Lem ev problem her cih heye. Ev problem her cih heye. Mesela Erê da gundê me sond xwarin xortekî ciwan navdar çûbû remetê. Çûne wê derê hema ser xêra wî gere hesab bidana. Hebe miya haja şivanekî gavanekî ça min got isa dikirin. Lê got ewa xorta Ha ciwan, çiya rehma Xwedê ay xêra wî ça didin û ngij jî dîsa. Wisa kirin, sivkayî bi eşîrî, bi kurmancî yanê bi erf edetê êzdîtiyê. Erê. Gelek gelek baş e. Eva gelek baş e. Rastî jî ev tiştekî gelek baş e. Gundê we te çêkirinê. Dîsa yanê kîjan edet yanê xweşa te tê yanê Yanî kîjan jî zirarê dide niha bi hate gastin û zirarê dide milet. Tiştê zirarê didin ez hezar rêzî oldarê me re digirim, hela partî û rêxistinê me re digirim. Zirar bi destê wan tê çêkirin. Mesela şêxê me yî baş gel hene tu wana nas dikî yekê mîna Zaza Kalaşov yekî mîna Qirgistanê şêx evê navê bîra min çû birayê me ye. Ramazan. Şêx Remezan van tu dibînî însanê çi hene ev jî şêx ne jî şêx. Ew ana mesela ez bêjim pirsgirêka Kurd û Êzdîtiyê rakirin wekî her jî kokekin, axakin û haqa bi ev ça divê ûris divê afêrîst çêkirin nedigotin misilman êzdî kurd êzdî ba û her jî kokekin. Merî nikare vê înkar ke. Çi bêjin çi nebêjin. Mesela ez erf edetê êzdîtiyê ez xwe xwe lawê êzdiyan me gundê êzdiyan de mezin me hez dikim. Min ne melek dîtine, ne pêxember dîtine, ne dî ne jî ev. Lê tiştê zêndî zimanê dayik e îro ez te hev re diaxivin. Me û wezîr hêj re em diaxivin. Ziman ku yek e kok jî yek e. Îya ya dida. Çi re dijmina êzdiya re çêdikin? Kurdê ola xwe da êzdî me re çêdikin. Her tedî tişt name. Hinek hene ser Facebookê birayê me yê misilman bêhurmet jî dikin. Yo qedrê merî qedrê bavê xwe digire, çêrî bavê xelkê nake. Qedrê dînê xwe bigire, Dînê xelkê re jî tiştek nabêje. Yê êsa jî hene, nav me da. Ez bona Birêz Miraz, bona êzdiyê me. Helbet gelek niha gudariya bernama me dikin û rastî jî gudariya te jî dikin. Helbet vê bifikirin, dûr û kûr bifikirin rastî evî dijminatiyê vê nav me de hildin. Nema jî ez dixwazim tu bi bi mesela bi nimûna gundê xwe ye bedev hev re çawa hev re rûdinên radivin bi bi biratî bi hevaltî hinekî bi vê meselê tu milet re bêjî çaxê milet jî bizan be çaxê dinê de wê dinê de tiştekî namîne kesek xwe re tiştekî nave tenê eva hevhezkirin qencî yanê vê dinê de bimîne. Helbet em derexa wan tişta em derexa zarotiya xwe derexa wan ev salê bihirî te hinekî bêjî gundê wan de çi tiştê xweş de hatine derbaskirin nema xêncî ev eynî yanî ceşnê olî olî nav nav me de yanî êzdiya de dixwazî Cesnê civakî jî hebûn. Civakî jî hene, cesnê civakî xweşik jî hebûne. Rast e. Cesnê me yê olî em gerekê ev em mecbûr in wan tişta bikin. Lê cesnê me yê gelek xweşik jî hene yê civakî çaxê milet hev re berav dibû, milet xezayê de evî tiştî derbas dikir. Yanî tu nav wan re der keliyayî tu wan tişta de. Û ez dixwazim îro nizanim tu çira navê jî wan giliya bêje qisa wan tiştan bike. Cejnê civakî heta roja îro jî berdewam dibin gundê min de. Gundê dorê jî, tenê gundê min de ne. Yani ça dihate derbaskirinê tu xaxa te dîte lê niha gelek îlayî silsila biborîne silsila de niha bajêr de mezin bûye nizan ez dixwazim tu hûrgilî bêjî yanî ev ceşn ça dihatine derbaskirin. Kerem ke. Payîza dihate payîzê wextê berfa pêşiyê diket meha beran berdanê beran berdidan nava kerî qîz û xort em diçûn me pezê xwe reng rengî dikirin ev dikirin govend dîlan digirtin ew ê rojê Meyva, xwarin, bona şiwana dibirin, mala da çêdikirin. De ev ya civakî bû, ne tiştekî olî bû. Dihat biharê mesela biharê sê rojka bexa bû, sê meh temam dibû wextê pez yekdan dikirin Ev ê rojê jî bona bexvana, bona şivana hinek divên hewle, hinek divên helawî çêdikirin, kade çêdikirin, totik çêdikirin, meywa bona şivan, bexvana dibir. Wisa jî malê xwe de şa dibûn, didane zarokê xwe. Tiştê wisa hebû. Wekî ku olî ve girêdan, hemî yê olî heta niha jî Cejnê olî gundê me de tiştekî bernedeve. Nimûne ez bêjim xwişka Leyla. Çarşema sor naka dikin ne? Wî wextî me fehm fehm nedikir çarşema sor çi ye. Lê destpêka meha Nîsanê de hêk sor dikirin. Me nizanibû wekî roja roja damezrandina cîhanê ye ya dinyayê ye. Lê ya naka jî rê vebûn, çûyîn hatin bû ev bû û çarşema sor her sal gundê me jî gundê dorê jî dikin. Erê. Yes erê dem. Berin berdanê xêncî bin berin berdanê dîsa çi cejnê ciwakî îsa hebûn bal wa çaxê derbas dikirin. Sê sê rojka berxwe hebû Wextê min got wekî biharê ev sê meh derbas dibin bexwe cuda dikin ez yekdan tê di kîjanê bêjim. Bexwe ye nanî yanî gelek gelek xweş in ev dengê wa tevî tebiyetê tevî xezayê tevî yanî min min dîte. Em zarok bûn me xwe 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 re cel çê dikir. Wextê bêbaranî bû, bêbaranî xulixayî bû, baran nedihat, me digirt darikek kinc jê re çê dikir, îro me yê hilda ser têk re zêvezêv yanê digrî me dibir binax dikir ya me xêra wî dida. Esas tiştên ecêb hebûn, axa tişt hebûn. Bûka baranê digerandin, bûk çê dikirin nav mala digerandin, îja kevaniya tişt didane yê bûka baranê. Av ser serê bûkê de dikirin ku baran bibare. Tiştê wisa civakî gelek tişt hebûn. Hine tişt bîra min jî çûne. Xwedê saetê bide te êvala heqa keda tu dikî bûna milet. Birêz Miraz na hêja me. Bîranînekî xweş anî yanê yan ev hemî bîranîn in yanê gelek bîranînê xweş in jî me anî bîra xwe lê ev tiştê xweş lê çi çi niha bêjim te xweş nayê wê edetê me de. Min ça pêş de de hinek pêş de min got qedrê miletê xwe bigirim merî qedrê xwe pêşê digire ne tevê dinê û li dinê xeber nade. Eva min xweş nayê. Qelem birîn min xweş nedat, qelem dame hildan. Heyf û kîn. Kînê bona mirîşkekî tev dîdî şerekî giran dikin. Lê kal bavê me mêr hev kuştine se pezek şerce kirine lev hatine. Ev dijminatî ortê dane hildan. Niha tune ev tişt. Naka. Naka jî heye çira tune. Tek tuka hene. Ne gelek. Ne gelek. De ev jî ji çi ye? Ji xwendinê ye. Xwendin pêş ket. Heta re bêjim wextê ez zarok bûm dibistana şevbêriyê hebû. Heta jin, zilam yê heta 30-40 salî jî dibistan bû. Hînî xwendinê dikirin. Gelek ji wana wekî wî wextê qe herfek nas nedikirin. Bûne xwendî ser xwe xebitîn bila ketine îşa da. Derecê bilind gunda tevî qeno heta bûna muxtar jî esam çi jî xebitîn xwe hînî xwendinê min û ew ê xwendinê miletê me pêş xist. Tiştê nebaş şanezî ye. Ev tiştekî şanezî ye rast e. Tiştê nebaş jî ev bû. Wî wextî hine oldara digot zarokê xwe neşîn dibistanê. Xwendin êzdiya re gune ye. Bi wê yekê jî derbe milet diket. Ev ev tişt bûn. Ya duda şikiriya xwe ez Xwedê tînim wî wî alî de em Kurdê Êzdî serbilind in. Çima? Çima? Ya me du jin, sê jin tiştê wisa tune. Em Xwedê wextê dişînin yek wekî ha yekê bizevicînin nehekê dibirin ser wê nehekê son dixwe divê qîza filan kesê nizam kê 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 dibe bûka de te qebûl e vê min qebûl e yê din re jî divê kurê wî dîsa te qebûl e min sê cara nehekê dibirin dibirin demek eva sonda wan e wekî ku heta heta yê tevev jiyan bikin. Rast e, ez tiştekî nabêjim. Gelek hene heta jin zarokên xwe hiştine çûne ev kirine. Eva qirara dînê Êzdî danîne. Ti wexta dînê Êzdî negotiye destê xwe kevaniya malê zarokê xwe bikişîne. Eva esasê ye. Lê giranî tenê ev e wextê du jinî, du jina, sê jina tînin. Helbesteke me hebû dîkê bextreş min pêşkêşî van birayê me kiribûn yê çar jinan xayê dikin. Eva min eva da rojname da jî da weşandin, ber televîzyona û radyoya hatine xwendin. Ev dîkê bextreş çar mirîşk navê yekê sorê, zerê, çîlê, reşê ev jî bûye xemla hevşê dibêjin. Ewa tiştekî ne baş e. Xwişka Leyla, te xwişka min î. Çi jin be, çi jin be ku bixwazibe hewî bê ser. Ev hazir e, amade ye xwe bikuje lê hevî neyê ser. Tu binê bindestiya jinê gelê me çi qazaf e. Çi qazaf e ku mêr bona hewesa xwe heviyê tîne ser. Ev tiştekî neqebûlkirin e. Dixwazî çi olî be, êzdî be, misilman be, yasayî be, kakayî be, dizam kê be, tiştê bira jinê nede navî tiştê lapî xirab e. Ev ne baş e. Birêz me re gelek peyama dişînin. Eger rêjê me dikare wan bîne ser ekranê ez carekî jî bixwînim nema gelek pir jî hene. Ez ê gelek spasdar bim. Eger van bîne ser ekranê ez bikaribim bixwînim ez ê spasdar bim. Nema ahêrîk neza Kamil dinivîse her hebî xanima hêja spas xwişka hêrîknas serkeftinê me re dixwazin bernama me re serkeftinê dixwazin. Henera Tajdîn xwişka me ye delal dinivîse hûn bi xêr hatine û serkeftinê dîsa me re dixwazin wezîrê Mîrze dinivîsin Henera Tajdîn xanima Leyla silav û hurmeta min te re heye. Hurmeta min silavê min jî gelek gelek helbestvana me ye hêja te re heye. Sadet Ozdemîr dinivîse dema we xweş êvar baş yanî spas dem û êvara we jî xweş. Birê me yê delal û diltenik Serhat Adar dinivîse silav ji we re xwişka Leylî û apê min re serkeftinê dixwazim we re. Para jî serkeftinê dixwazim spas hûn tevî bername me bûn. Henera Tajî dîsa dinivîse kekê Miraz hûn xêr hatin her bijîn her bijîn rastî jî Xwedê Sihet qewetê bide te, tenduristîke xweş. Mehmet Bîlal dinivîse, tu jî bi xêr hatî me ta hene re dinivîsin, yanî carna hev re jî dinivîsin, hev dibînin bira, yanî baş e ev jî. Hêrîknaza Kamil miletê me pêva ne miletê me pêva yanî van tişta we mijûl bîye, yanî ev e dîroka me ye xaxa ne. Taşîn Aktaş dinivîse silav ji wan û mêvanê we re spas gelekî we re jî spas şaxê hûn tevî bername me bûne. Hêrîknas Wezîrê Kinyaz Mîrzoyê dinivîse hûn bi xêr hatine xwişka Leylê xêrhatina we jî dixwazim ben Xwedê xêrê bide we. Serxabûn Hesenî dinivîse silav Mem Mirazê Cemal Kek Miraz helbet temam nasê te ne û yanê hevalê te ne û te silav dikin yanê Elî Osman û rêz er gelek gelek yanê Silavê wan ser çavê min gijî birayê min in nas be ne nas be silavê wan ser çavê min. Helbet me Henara Tajdîn çer dinişe belê gelek tij ziyandar li Ermenistanê Hatiye guhastinê ber bi başiyê dimeşe. Binêre bi vê gotinê te re dibêje çaxê he gelek tişt hatiye guhastinê ber bi başiyê diçe. Eva dîsa bi saya wa rewşenbîrê me ne. Yê saya bi serê te helbestvana me ye Henar Qîzavî, Seyrana Celat û gelek gelek yê dinê kê Ermenistanê de vî karî dikin. Siheta we xweş. Emer Sadoyan dinivîse êvar baş silav û rêz. Silav û rêzê me jî we re hene. Erê apê Miraz te dîsa silav dikin silav û rêzê wana te re heye birêz Miraz. Yanî Hesen Nadîrî dinivîse hûn bi xêr hatine Leyla Xan ez serê xwe ditevînim li ber rewşenbîrê me yên naskirî Mirazê Cemal. Yani her bijî xwişka me yane yani ema ema gencê me ne kîjan wan nas dikin û rastî jî ez dîsa dibêjim ez gelek kêfxweş im çaxê gencê me ayîsa qedir qedir didine yani miletê me qedir didine yani mirovê me yê navdar û mezin yani Secde Goyan dinivîse mamosta min rast tu bi xêr hatî ez 2015 Ez bûme mêvanê mala mamoste. Seyda Goyan birayê me ye. Erê binê bûne mêvanê te û bîr nakin, dişêkirînin û îro jî binê re tevî bername me bûne û dinivîsine. Mamoste Miraz him rewşenbîr û him mêvanperwerekî gelek qedirbilind û sebrî ne. Erê sebrî ne. Yanî tê qîmetkirin. Yanî ev e zanî ez dixwazim ev tişt wek xeteke sor vê bernameyê de derbas be çaxê qedrê mirovê timamiya jiyana xwe pêşkêşî vê karê em bêjin karekî ne spasdarî ye jî yanî dikin gerekê îro qedrê wana bê xizmeta wana bê qebûlkirin û qedrê wana jî bê girtin. Serbixwe Hesenî dinivîse destên we xweş bo vî bername bernameyê heta nûka jî bûka baranê heye yanî elbet bal wana gundê wana de spas gelekî bona vê pirsê yanî bûka baranê heta niha jî gelek gelek ciya heye divekî bal me hatiye bîrkirinê lê gelek ciya ev tişt heye me ne Hesen Nadirî dîsa dinivîse mamoste ji kerema xwe ji me re behsa kevneşopên zevacê bike Warê em niha ser vî pirsê bisekinin û em te hinekî behsa vê zevacî bike. Tu zanî birêz Miraz dîsa çi cem min heye te hêja dere xwe jina gotin çaxê sê çar hevî em dibêjin hevî hevî tînin ser jina xwe. Yanê saetê gotin eva gelek derdekî giran e. Helbet tu jinek dikare evî tiştî qebûl ke. Yanê ez gelek zanim ça geleka qebûl jî kiriye, înca ça qebûl kiriye ez nizanim. Lê gelek zor e. Lê pirsek jî heye. Yanê ez dixwazim dera xwe wî jî tu bêjî. Ay çaxê yek bêjim zarok çêdibûn û qîz danîn yanî ew jî hebû zanî danîn digotin çira qîz yanî kurê wî tune ne yanî derdixistin yanî jî hewî danîne ser. Eger gundê we de tiştekî hebî yanî jiyana te de tiştekî îsa te dîtiye ez dixwazim hinekî derexa wî pirsî jî eva bi texmîna min ne rast e yanî zarok zarok e qîz e kur e Xwedê daye te yanî ev tişt Heye bêjim ez zanim çaxê hilbet gelek niha gunda de ev û ev tişt heye. Bala ev çêbiye û qe heb yanî tu nebe. Kerema xwe min hinekî dirêj kir. Tu kerema xwe î dera xwe wê daweta bêje. Dîlana bêje. Ez dikarim bêjim xwişka Leyla. Kal û bavê me gotine, bapîrê me gotine, şêr şêr e, çirşin e, çimêr e. Lê bira ev merivên wextê qîza naxwazin divê ku ra bira xweş bizanbin. Jin stûna malê ye, stûna şikest malê bê rixwendin. Jinê me Kurda dixwazî êzdî be, dixwazî misilman be, yasayî be, kakayî be çi ye? Vana hema rojê me îro în de niha em diaxivin meydanê şêr de jî qeremaniya xwe ser ya hemû şika dan. Meydanê şêr de jî îsbat kirin ku qereman in. Malê xwe de Perwerda zaroka da dîsa îsbat dikin wekî qereman in. Jin. Jin jin jiyan e. Bê jin ça dinya dikare ev bike. Xwe niha şikir ya Xwedê sê qîzê min hene zewicîne, mêrkirîne, çûne, kurê min jî hene. Ez dibêjim her qîzek wake sê kurra ye rast e. Qîz dilşewat e, qîz omidayîn e. Jin dîsa wisa hevjîn, hevjîniya baş wextê divên Bihuşt cinetango. Ev hevjîn ya baş wekî hev re baş jiyan kin, zarê xwe perwerde kin. Ev her tiştî baştir e. Ev ê divên wekî ku qîz ne baş in, ev hema ev îsan xwe xwe ne baş in. Bira bizabin. Dibêjim bira bixeyînin. Saet xweş, saet xweş. Nihat na hinekî dereqa vê hêja temaşevaneke me dixwest tu çakî tu dereqa daweta gunda hinekî şirovekî. Dereqa daweta yanî dîlan ça dihatine derbaskirinê gunda û niha derbaskirin. Dawet vî wextî ez wextê dibêjim ev salê 50 derbarê salê 50 de de ez vî wextî dî zarok bûm diçûm. Vî wextî kolxoz hebû, gomê kolxozê mezin hebû, gomê pêş gele govend tê de digeriya heta sive safî dibû. Ne mîna dewatê niha hema rabûna çeplê xwe ha ba dikin direqişin ew. Na. Wextê qîz bû ku diketine govendê bi kincê rengîn welê didin cilê rengîn erê cilê kurdîtiyê cilê xwî netewî. Wextê qeydê giran lê didan wiha dike Evekî biziviriya du sê saet dikişiya giran. Wextê didîtin qîz bû govendê dane. Ne didane lotik. Çaxê bûk bûk dikirine texmîna min birêz min ra çaxê bûk danîn dikirine govendê hingê qeydê giran lê dixistin na isa bû. Erê erê bûk bûk nîbiya jî ewan qîz bûka îzin nedidan digo em nikarin isa xwe bakin ev bikin rehet dilîstin. Yanê şerm hebû şerm şerm dikirin. Kê rabiya bida lotika didana lotika vira naka dine lotika ya dida xêliya bûkê sor bû rengîn bû xêliya spî kesî nedida sêrî bûk. Çi diha heta wê dawiyê salê çenda bû? Salê 60 80 min xwişka xwe da mêr, me hemû kincê Kurdî lê kir û xêliya sor rawîte ser sêrî. Wî cûreyê çû. Xêliya sor, xêliya spî tune bû. Nayê ya çi dikin çi nakin. Wê axiriyê Moskowê daweta kurên bû. Ez çûm ez ecîb mayî mam. Rast e. Kulam, reqas, bi kurdî bû ev bû lê tehma kurdîtiyê tê de tune bû. Daweteke giran jî kir heta re bêjim. Daweteke gotina te kir. Lê min didît bîna kurdîtiyê lê nayê. Bîna netewe min wê dawetê nayê. Min yek nedît wekî ku hema kincê me yê netewî de. Govend nedît wekî kincê netewî. Gişka ez çi zom çi kinc xwe kiribûn çi min tiştê ser fehm jî nakim. Erê ez pêşê pêşê tînime ser xwe. Îro dawetê dijî yek yekê ne baştir e wî yalî da. Vê mijarê de ne baş e. Gunda dawet dibe ez bêjim dîsa sêvê sêrî dixin, dîsa nanê loş didine ser milê bûkê, ev ê firaqa dikine binigê bûkê kevçî lê dixe dişkêne. Ew dewreşê Ferho hatibû vira min ewna digerandin tevî Xwendkarê Ewropayê Kurd. Em hatin gihîştine gundê me. Xwendesazên me dengê dihol û def û zirnê bîst devrê ji got min got biraz binê bûk tînin em birevin. Em reviyan me keze. Em çûn daweta mala pîra bû. Wele Xwedê sêv jî sêrî dan, bûk xêliya rengîn bû. Her hewesa meriya da. Xwe serî xwarin vexwarin nîne. Serî hinek merî. Kêfxweşî ye, şanazî ye erê lê Erê şanazî ye. Ewa ewa baş bû. Divên kevneş. Niha nemaye. Niha niha gunda de maye ev tişt birêz Miraz. Ev giliye dikim du sal berê. Ev dema de wekî dikim du sal dîsa gunda da gunda da vira heyna hilayê Sowêt hebû jî. Vira Yêrêvanê Lopkê bin Recebê bûn. Dawet kirin hemû ber bû ew di kincê miletê ve yê netewî ve bû. Tamam dikin hinek hinek dikin yanê nexşê nexş nîgarê netewî gere neyê bîrkirin. Heyran. Ez ti wexta nabêjim filat milet ne baş e em baş in. Ez dibêm em ne baş in. Ev çi heye em xwayî kin, xwayî kin, xwedî derên. Ez nabêjim erf edetê min baş e yê wî xirab e. Çi heye, Xwedê çi para me daye em vê bikin. Bi taybetî xwedî derketina zimanê dayikê. Belê, belê ev gelek pirseke gelek giring e, gelek balkêş e. Erê ew bona dawetê dibêjim. Erê mirî dimire mesela gundo heta naka jî. Xwedê dimire Hemû pêşem pêşem nanê wan miriyê teze derdixin. Dibine mala terêqa yan dibine mala cînarekî. Ev erf edet zinda nebiye gundê me de. Erf edet gele maye. Him jî tiştekî min texmîn kiriye ku van gundê derdora Elegezê diçî dawa te evan qîz bûkê me Xwişkên kiribin derdê milê xwe rût nakin, dawetê der nakin, xwe kinc hineka ew kirî dî xwe ser hev de didin. Gele tişt maye. Ev baş e. Şerm şerm baş e. Pêşketin erê wekî mesela herin Ewropayê van dera erê merî çû bajarekî dît gik korin merî jî çavekî xwe Girê dide ev ji xwe kor ev. Na, pêşketin baş e lê tu ne ku erf û edetê xwe bîr kî yanî Erf û edetê xwe gere. Zanîna xwe zêde ke yanî ne ku tiştê xwe yê kevneşopî xwe bîr bike yanî yê baş yê rast yanî ça te hêja. Yê yê zerar dide milet e ev jî got yê baş jî gerekê bê xweykirinê helbet sana Tiştê zerar dayînê gelek in. Bira min tiştek bibê çi bigota. Te carkê wê qisa me de te dereqa îçkê digot gelek gelek te dêşand ev ev pirs. Eva çi çi îçke ye çi vexwarin e çaxê te yanî xaşa te nayê? Ez dibêjim şana ez elektrîkê wira dest bidimê vêxim bi xwişka. Çi bîye Ronkayê bidim. Warê neme van waka bixûnin deqekê em bixûnin van peyemê dîsa nû hatine em bixûnin heta tu vira yanî serrast dikî. Erê erê tu bixwîne. Seyda Goyan ax ax erê welatê me mala xwe ji bo mirîçkekê wêran kirin lê ên welatê me ên dibin rêberê van mala xwe wêran dike rast e yanî rast dibêje Seyda Goyan spas gelekî vê pirsî Bona mirîşkekî mala xwe lê çaxê binê çi serê miletê me dikin bona wan tiştan nafikirin. Hecî Ataman dinivîse êvar baş silav û rêz silav û rêzê me wara jî hene. Fehmî Kerakûz dinivîse ez silav rizgû dibim ya spas gelekî bona wan pirsê we bona tevbûna we. Serhat Adar dîsa bi carekî tu bi xêr hatî birayê çîn. Apo can tu her hebî a ben birê min rast te re dinivîsin tu her hebî. Tu jî hebî Serhat Adar hozanê me ye. 46 dinivîse destên wan xweş wa qelen û fira jînî rakir. A binêre tiştekî çiqa baş kiriye. Rastî jî ev pirs nû qelen niha bal me Kurdê Sowêtê hemî qelen tune ne ev tişt erê eva tiştekî rastî jî baş e. Zara Fêrîkî bû yan ser çava hatî xwişka Zara kek Mirazê hîvî dikim helbesta xwe bêje kîjan wa Sîpanê xwend. Tu bîr nekî birêz Miraz helbesta xwe ye Sîpanê ez nizanim çi helbest e kîjan e te Sîpanê xwendiye bîra xwe de xwe ke em paşê em ê em berdewam bikin. Gelek xwendiye belkî jî bigîne mamoste. Seyde Goyan silavên xwe silavên xwe yê germ te re dişîne mamoste. Serçavê min, serçavê min, Derwêş Serhatî. Dinivîse silav û li kekê Miraz Leyla Xanim û temaşevanê Berbang. Hozanê me silav rêzê bidin kek Derwêş. Dîsa eger dîsa bere Lîda Gerd dinivîse serketin ji wa û bernama wara Leyla Xanim ewe helbestvana me ya cihal in yanî Silavê xwe dişînim deng bij. Xwestiye Xeylaza dinivîse silav û rêz ji bo wa. Spas silav û rêz bo wa jî keko. Aha binêre yanê gudarwanekî me ji Amerîkayê heye Robîn Rewşan eva xêrxwazê miletê me hemî. Silavên bidê. Xwedê sihet qewetê bidê emrê dirêj silavên me re hatiye kek Robîn Reşan. Duara her duara dişe me her dara silavên xwe dişîne. Spas gelekî Yanî wara civakî hûn wa wade dît hûn tevî bername me bûn. Hêlas dinivîse hêvî hêvî gotineke xweş e lê kultureke xirab e. Hêvî gotineke xweş e lê kultureke xirab e. Yanî ser wan adetên kem çi te digot divê eva erê gotin xweş in lê Gelek tiştê me jî xirab in. Cemal Laçîn dinivîse silav û dembaş xwişka Leylê di kar û xebata te de serketin û serfirazî dixwazim. Gelek silav û hirmet ji bona mamosta Mirazê Cemal. Gelek gelek sipal birêz Cemal û jî çaxên tevî bername me bûn. Umer Şahab Bedîn dinivîse şevbaş hêjan û jin giyanê jinê bi xwe yê bi xwe ye jiyanê bi xwe ye em mêrê bi em mêrê bi ka du şê sê jin bi ka du sê jin ev ne mirov ev ne mirov e divê jin ji li ber xwe bide xwe neke Kola xwe redestî mêrê ne mîro neke, mîro neke jin dayika mirovatiyê ye û maka şaristaniyê ye. Em nikarin pesnê jinê bidin, jin ji pesndanê mestir e. Keko spas bona wê pirsê me yanê me fehm kir te çi dixwazî bêjî. Ê rast e lê gelek jin nikarin her jinek nikare yanê ber mêrê xwe yanê ber wê tiştê kevneşopiyê derkeve yanê gelek lê gelek jî xwe re vê qewetê divînin û dikin van tişta rastî jî Jin eva maka şaristaniyê te gelek gotineke baş got. Yanî divê helbesteke texmîna min ya Simoy Şemo de heye. Divê her eger heye sonda di îdî xwedê çî me re. Yanî haqas bilind cihê bilind dide wê jinê. Yanî eva jî îro mêvanê me jî dinivîse. Hêlas dîsa dinivîse destxweş apê miraz. Yanî Xwedê sehet qewetê bide we. Spas geleke Hecî Ataman dinivîse her bijî mamosta Mirazê Cemal. Hecî Ataman helbet ew hemî te nas dikin û edetê êzdikî lîda ger serbestxana me dinivîse lîda edetê êzdikî başqe ye taybet ê yê alê Qafqasyayê û Qazaxistan wak wak me dikin yanî edet yanî her yek me li yê Qazaxistanê yê yê Ermenistanê û Gurcistanê yanî edetê wana wek heve. Yanî spas hemiya re ya mala we ava yanî bona wan peyemê we bona tevbûna we gelek gelek spas rêz û silavê min dîsa carekî bo we hemiya heye warê em dîsa niha yanî deng bidine birêz Miraz Cemal. Em bername xwe berdewam bikin. Erê kerem ke. Ev heta Sîpanê wekî gotibû helbesta min Sîpanê xwendiye nizam yek derbarê Fêrîkê Ûsivî rahmetî dabû yek jî ewa apê min ê Abbas helbesteke zêndî ye kurt e dirêj nîne deqekê wê bikişîne ey bixwin wextê Rom Dagir dike wan vî wextî donzdeh gundê Kurdê Êzdî çax qetil dike. Ewa apê min ê Abbas vê wan oda da min re gotiye, hukm ser min hiştiye, eynî bi gotinê wî ev helbest hatine nivîsan, salê nodî de min nivîsiye. Lê va pirtûk. Bibûrne yekbûn tevê yekbûn tevê dinivîsa mamostayê Delal Mirazê Cemal tu canî em ji te hez dikin tu îro Stûnê Kurdên Ermenîstanê her hebî. Binêre çiqas bilind te qîmet dikin. Yanî ev gelek tiştekî erê kêfxweşî birayê me ne. Yekbûn tê wê helbet ev birêz Yücel e erê ez wisa. Rêzê yekbûn TV re jî digirim birayê min ne. Ez van gişka hez dikim. Kê jî hebe spas gelekî spas spas gelekî ez îro gelek kêfxweş im çavê hûn wisa baş hûn wisa bi kêfxweşî mêvanê min qebûl dikin ez spas Xweş bê xweş bê xwişka Leyla ewa dibêjin civaka we re. Apê min î Abbas digot wî wextî oda de digot sala 1918 wê biharê dil bûm birîn Bû hêwarze, qîrîn, qûjîn, çûk û mezin li hev civîn. Rom hat, Rom hat, hev dikirin bi hêwarze hewergazî. Hinek revîn, hinek jî man, xapiyan, xapiyan belengazî. Donzdeh gund bûn Kurdên Êzdî li ber pala Elegezê. Leşker û top hatin ser wan, milet kirin rew û bezê. Rê û dirb ji wan girêdan, hêsîr kirin, dane xezê. Newala ecelê, kendalê beş, bûne yêra wê merezê. Hevrên reşe terî giran lê dibarîn hûr hûr baran. Nîvê şevê mal derxistin keçên bûkîn xortên civan. Bi qeyd zincîr ewan birin, bi zordestî kutan lêdan. Neyar hovtî ewan kuştin, bîna xwînê her dihildan. Heta hebim, ez bîr nakim ewan xortên pampa Kurdan, wan cindiyên camûşvanan, wan bedewan xas û rindan, çoban wazê, qurib xwazê, bidim navê kîjan gundan, teve egît û mêrxas bûn, bê sîlah bûn, ber xwe nedan. Heçê rewîn kişiyane çiya, sîlah hildan, bûn canfîdan, çûn gihîştin Ûsif Begê, Cangîr Axa, Zor Qereman. Ermeniya re yekbûn çêbû, dijmin xistin, dijmin revî. Hewar hewar dikir dijmin, min ev yek dît bi wî çavî derb dan dijmin, bû heyfildan vê gulana sala hîvdan, bi hezara laşên dijmin li wan çiya da bêxwedî man. Deng didan hev û direviyan, saxa sola qaçin, êzdîler geldî, çiqas kuştin ez nizanim xwe xilas kir çenda çendî. Neyar hat çû mîna bayê, em û ev gund tev cîda man. Newala elege newala ecelê kendalê beş, em bîr nakin sal û zeman. Hezar dayîk, hezar xwişkan, ser şahîdan reş girêdan, hezar sêwî ber dîwaran, hezar derî hatin dadan, hezar kerî, hezar sûrî, çol û bestan man bê şivan. Ev roj herin venegerin, roja xetlê cenga giran. Her bijî, her bijî mamoste, her bijî sehet xweş. Eger em derbasî ser yanî helbesta bûn, esane ez dixwazim bêjim ça eva oda kurmanciyê rastî jî gelek tişt daye te, çaxê te îro îro tu dikarî van helbestê xwe de bi kêr bînî yanî helbestê xwe de bi kêr bînî. Min Abbas odê kurmanciyê de gotibû. Ev çi biye rast biye. Baran bariye, Ezman mal derdixin xort û qîza dirû Yani te ev tişt lev aniye û te helbestên xwe de yani yani helbestên te de cî girtine. Yani eva rastî jî oda kurmanciyê yani ne ku tenê te re bi texmîna min kê kê bi vî odê ve derbas biye hemiya re eva biye wek dibistanekî. Wek zanîngoheke mezin kê wê odê odê re derbas biye. Rastî jî isa ne. Eva tişt nayê bîrkirinê. Eva eva heta heta zarotî yanî dema zarotî divekî kin e lê lê gelek bereket e. Gelek bereket e, gelek tijî ye û ev tişt maye. Refîk Mîrzoyê me re dinivîse ez bi xêr hatina we dikim Leyla Xanim hêja mamostayê Rêzdar Mirazê Cemal temaşevanê me. Ez bawer im li benda nivîskarê me navdar bû e. Benda nivîskara nivîskarê me navdar bû. Hûn her hebin. Spas hûn jî her hebin. Spas wara çaxê hûn vande dibînin tevî bername me dibin. Tu her hebî mamosta. Roma Reş tim Kurd xapandine lê çi heyf Kurd ders ji dîrokê negirtine. Yanî rast e eva dîroka me ye eva Yani halê me ye isan e. Em nikarin dersa ji dîrokê hildin. Rame Qedera me ye, qedera me. Lîda ger dinivîse Rame apê we ye ev dere xwe wiha hêja apê xwe got rastî jî Rame apê we be çaxê ev tişt wara gilî kiriye û bona roja îro jî maye Çerkezê Reş spas xwişka Çerkezê me yî remetî û zaneyî navdar yanî yanî ez nizanim sed heyf sed kureyî bona Çerkezê Reş silav me re dişîne weşana xweş Leyla xwişk yanî eva xwişka Çerkezê Reş e xwişka Çerkezê Reş e çaxê timê bi navê navê erê dimeşîne ser çava hatine Adam Acar dinivîse silav û rêz ji mêvanên Berbang TV û hemî temaşevan re êvar baş. Me bîra apê miraz kiribû em dîsa kêfxweş bûn. Adam Acar dinivîse digot me gelek bîra spas keko spas. Spas gelekî navê bona wê gotinên germ, bona wê peyamên germ çaxê dişînin ez gelek gelek spasdarê hemiya me keko. Niha em derbazî helbestên te bin. Min got serî de jî min got çaxê yanî helbestên te bahara teze de hingê berevok hebû berevoka baharê teze Ermenistanê derdiket. Bahara teze de almanaxê de hatine çapkirinê. Riya teze de Eva pirtûka me ne keskesora çiya ye. Keskesora çiya ye. Eva eva nû ye. Eva eva tiştekî nû. Pirtûka min e ya min e şexsî. Her ya Erê ez te pîroz dikim keko can û Eva zû da degede 4 sal e. Erê hinekî dere xwe wê ev kê te yanê yanê nivîsara helbesta yanê te çawa dest pê kir û çima te helbesta dinivîsî û ne ku bêjim yanê hele romanê. Xwişka Leyla, aqilê min re derbas nedibû ku ez bibime helbestvaner. Hema de em zarok bûn. Cem em divê neş, neşî dikir. Me nasî dikir. Nasî dikir û min çi dikir? Yek min xweş nedat, min çarînek ser wî dinivîsî, gelek xirab dinivîsî, wekî rûdinişt digiriya. Ya bira doktor Eskerê Boyîk birayê min silavê min a jê re heye. Evî dinivîsî dî ev dihate kifşê dî helbestvan e. Rokî jî got em go mira tu van tişta dinivîsî tu li jî dinivîsî tiştê baş binivîse ewa çi ye ser wî ser wî dinivîsî aciz dikî wana hev dikî. Û min dest pê kir nivîsî. Min sala 1965 de dî helbestê tam dinivîsîn, gele helbestê min bûne kilam, cemaetê govenda de distiran digotin. Min qam dabûne ser gele helbestê min govendê kurdî de mentîqa me cihê ser şaya sazbenda bi tekst bi peyvê min bûn lê kulam distiran. Heta naka jî ez spasiya xwe didim Hozan, birêz Hozan Comerd. Comerd jî helbesta min e Kurdistan kire kulameke delal heta niha jî pê televîzyona diçe. Hozan Dilovan ew jî çend helbestê min kirine. Lê hemî ewa da Antologiya da heta antologiyê Gurca da jî helbestê min çûne. Rojnameyê Valêt da her dera çûne Başûr, Bakur. Erê birêz Miraz te hêja got Almanax Almanax eva Gurcistanê derdiket na Gurcistan yanî Almanaxa Gurca Erê ewa ça helbestê te ça tê de cî bûne? Bi zimanê Kurdî. Zimanê Kurdî ev Almanax erê yanî. Almanax ya Gurcî ye. Gelek nivîskarê wan helbestan Gurcî nivîsiye. Min jî Kurdî bi tîpê Kurdî Kurdî helbestê min Kurdî çûne wan Almanaxa de. Ewa cem hene malê hene. Erê erê belê erê nema ez nema dibêjim eva Gurcî ye tixaxa binelî Ermenîstanê yanî. Erê Almanaxa Fransiyayê de jî welger randina ya xerîbiyê min nivîsîye ez xerîb im pereşkestî sîr merim li serê riya goştê min heliya maye hestî hesreta min zozanim çiya. Ev helbesta min gelek e erê ev bi zimanê fransî jî hatiye welgerandin. Ya gelek niha pirseke muhim e hemî em xerîbiyê danin gelek zor e niha yanî ev pirsa xerîbiyê insan e. Birêz Miraz yanî 22 23 sal e tu ev keda te wê rojname Riya Teze de heye. Yanî bi saya serî te ye çaxê îro ev rojname ser nigan e, ser piyan e. Ser piyan e. Saya serê bi te ya Tîtalê Kerem cem redaktorê sereke ye. Redaktorê sereke li Tîtalê Kerem helay radyoyê ve mijûl dibe yanî erê. Ez ez rojnameyê amade dikim dibim Tîtal jî bin dayî mijûl dike em dibine çapxanê tevayî biratî. Pazar bazar dî bira biratî rojnameyê diweşînin. Ava Na. Em rojnameke delal ev dikin xwişka Leyla. Ha bi se eva eva rojname. Belê. Aha erê erê belê tê dîtin erê riya teze. Erê. Riya teze riya teze rêke dûr û dirêj derbas bûye. Derbas be. Girake 91 tam 92 sal e na ev rojname yanî dom dom dike. Çike? 91 hani 92 sal e erê yanî ev rojname. 92 sal e. Îsal bû 92 salê. Sala 1930 25 Adarê hejmara xwe ya pêşin bi tîpê latînî Riya Teze weşanê xwe dest pê kiriye. Ay belê. Wanê em dîsa vegerin gundê wa. Yani em me ji gundî dest pê kir. Em herin gunda yani gundî cîkî xweş e. Gund cîkî xweş e û niha wek mineke gund zanî hemî bajar gund jî nemane pakî. Gund jî wêran bûne melî rast bêje. Hîştine hemî hîştine vala bûne gund vala bûne. Niha vê yanî mecbûrî xelq dest vê jiyana aboriyê yanî dêle gundê gundê xwe dêlin direvin diçin yanî vala bûne gund û nema jî em were em vegerin dîsa qundesaza xwe qundesaz yanî ser rê ye tu bixwazî nexwazî yanî mêvan kê jî bên wê gundî wa gundê wan re derbas dibin. Rast e û binalî wî gundî hemî bereka xwe bela ne na? Xwişka min temam na. Belî berê wextê em ji min got Bedînaniyê hatine Mûşê 60 sal vira mane patê paşê êdî em gihîştine wextê hêla Elî Axa wê derê çi dibe? Tu zordestî me nekirine. Xortekî misilman ser keçeke belî evîn dibe, bengî dibe, direvîne. Direvîne Elî Axa nayêle wekî ku zirar bigihîje yekê, gazî wan dike bi qelene, bi telene her tişt lev tên. Lê ev yekî belî çî bû kê bûye, çi bûye neheqê dike. Wana pê ereba xwe aş tên, ev jî diçin aş. Yek dibêje, belîk dibêje yê din divê kuro xwe hazir ke, sirê hat. Êdî sal derbas bûne. Kuro divê çi sirê hat? Em lev hatine, em mîna bira dijîn, çi sirê hat? Niha divê Em ereba wî digire ewa tivingê derdixe, keçikê jî dikuje, zavê jî dikuje, bavê zavê jî dikuje. Ewa wextê erê dîsa Elî Axa evî barî jî hildide ser milê xwe. Divê edetê me heye xwîna wan bidin, dîsa birê hebin, dîsa neve hev da bijîn, dîsa hev bikin. Lê êdî dilsarî dikevî. Dilsarî dikevî Ewana koçê koç koç dikin ji Beyremkomê. Beyremkom tu gundê Telik Kiçûyî hema vî alî hinek gundekî xirabe heye. Ev gund ye. Nîşan dane min dîtiye. Erê ev dikin Elî Axa hêrs dikeve dibêje deva gîsane hûn hatin tiştek ve tune bû. Haqa kerî, sûriyê ve, garonê ve hene hevî ve ne eva gim min ew kiriye de eva bêlin herin. Belî sereşkin divê herê bira gite rabe. Em destê neferê xwe digirin diçin. Destê neferê digirin tên nêzîkî heta çemê Herpeçayê dibin dibînin siyar Sê çar hev bi lez tên. Tên pêşiya koça beliya digirin. Kuro divê em birê hev in. Hûn ku da çi Elî Axa hêrs ketibû. Heyran bê li va pez devarê ve em pey ve tînin. Bide ve. Lê Elî Axa dibêje wan divê hûn ser xweşiyê diçin herin ser reşiyê. Ser reşiyê diçin herin ser xweşiyê. Divê em neçin Em nav hev de birat bûne aqa sal em biratî jî bidin. Lê belî hinek sereş bin jî tên. Lê got wextê hate qundesazê de jî cî bûn. Got dîsa destê wan hev nedibûn. Hatin çûyîn heviye. Hatin çûyîn Heta sînor heta sînor tê girtin. Hesabiye yan hesabiye. Wextê Romê de jî tenê gundê me ber xwe da va dengê min temam 11 gundê derdorê gundê min Elagezê dibên heta sê çar leşkerê Romê jî kuştin rê ev kirin yanê rê vekirin geliyê deve boyî re çûn ber Yêrêvanê gundê Yûşê. Wê derê daman destê Romê me neket. Neketiye erê baş dibînî dîrokeke gelek berxwedan e. Dîroka gundê wan dîrokeke qedîmî ye. Û rastî jî dibînî ev adetê kem çiqas zirar dane milet wê demê yanî şikir Xwedê şikir Xwedê niha ev tişt tune ne bêjim esa bi berfireh tişt tune çaxê sava tiştekî qîzek yanî tiştekî hev bikujin yanî sava mirîşkekî yanî hev bikujin yanî Şikir Xwedê ev adetê zirar dide milet nav milet de hatiye hildanê. Û Xwedê bikim dîsa gelek gelek kevneşopên çi zirar dikare bide milet bira bere bere yanî bêne hilda bêne hildanê. Gundê we de mirovên nav û deng hebûne gundê. Minê jî hema bigota tehdîk pirs. Xwedê saetê Navdar bûye gundê me. Gundê me de salê represiya Stalîn de heta ne de mêrê gundê me navdar birin kuştin dewletê. Navenda navê çend heva bim yek hema apanê min bû prîstavê nevo wekî ku Amerîkê Şûmo Amerîkê Ûsif Bozê Sinco navê yekê Tefûr ewana ewana gijî ev Mehmedê Nado nebirin ev min çira navê wan pênca got ewa şerê Şerderebedê de rex Cangîr Axa pêşiya Tirka şer kirine wextê Cangîr Axa tê hevara Êzdiyê Axbaranê dîsa tev Leşkerê Cangîr Axa heta Ertîkê Romê dibin şer dikin evana. Gundê gundê min navdar e. Ûsivê Emerîkê hebû. Emerîkê Ûsiv. Emerîkê Ûsiv ev jî dewletê kuşt. Got wextê xêr dida hemî gund bela dikir ne. Got çend sîtil got jî dibir serê duriyana gund derdixist. Ku rêwî, rêncber bên derbas bibin got Xêr dide wan bi xwerana. Melê be, melê be. Erê. Mamo. Mamo bavê pîşka min e. Ev weke generalekî bîye. Çîl mîdalê wî ev Nîkolayê duda ev mîdalê zêr dabûne ev dabûne ev jî hin pêşiya Romê şer kiribû hin gilavê wan 12 gunda bîye. Gele merê no. Êdî ez na yê devrana me navêjim. Doktor hebûne, helbestvan hebûne gundê me de, mamoste hene, ev. Eskerê mamosta Eskerê Boyik jî ji gundê we ye na ji Qundesazê ye. Gundê me ye Eskerê Boyik bavê min xaricê wan e, xaricê mala wan e. Erê ez esker em tev mezin bûne esker weke du sê sala min esker. Em zarokî tev mezin bûne. Birêz Miraz, ay dereqa tehaqa nav dan hêja rastî jî ev dîrok e her tişt. Gundê we de muzê yanê tiştekî îsa tune ne? Çik? Muzê yanê tiştek ay heqa se mêrê navdar û mêrê xurt hebûne yanê gundê we de yanê nav û deng. Muzê yanê tiştekî îsa tune ne muzeya dîrokî yanê tiştek gundê we de tune ne çaxê ev tişt neyne. Hêja tu dibêjî erê rast e me pirs da te. Bona gundê me de ça bû bû baba babo dereqa gundê me de na merivekî mîna Remetê Semen Siyabendo mêrxasê Tifaqa Sovyetê yek gundê me de jî hemê şevêş Sê hev ordênê sterka sor wekî dike mîdaleke zêr. Ev ûdî wê bidanê hemû çû remet. Dî îsa jî Sowêt valgeriya nedanê. Gundê me de 64 zilamê gundê me çûne pêşeniyê. Çûne pêşeniyê ji wana 30 merî vegeriyan hatine malê. 34 merî jî cangorî bûn, şehîd ketin wî şerî de. Belkî tu ev dox dibê gundê me yê zor hebûne. Balodê Celat, Emîn Ûsûbî û çend hevê dinê jî hene. Dox dibûne. Heykalê kê gundê we de? Texmîna me heykaleke gundê we de jî heye. Ziyaret anê heykale nizanim tiştekî îsa gundê we de heye. Heykel yê ronakberê Kurd Mamoste Emînê Evdal e. Dibistana gundê me ser navê Emînê Evdalê ye. Min ev dibistan sala 80 temam kir û min berê xwe da Elegezê. Paşê gumiriye anî berdaviyê. Heykelê wî heye gundê me de. Gundê me niha ziyareteke mezin ya Şêxo Bekiro ziyareteke gele mezin e çêkirine nav gunda neviyê neviyê Şêx Hemzê neviyê birê min ê axretê ha evî çêkiriye erê xizmet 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 qebûl be erê yanî tiştekî sa çêkiriye yanî cî heye kî derê milet dikare beriv be milet dikare şîn û şayê xwe derbas ke yanî baş e eva. Erê her tiştî derbas dikin. Ev jorê ev heye jêr zal nêzîkî 500 merî 1000 merî dikarin tê darinê. Jorê mîna mêvanxana yek derbê dikare wê derê bimîne. Yanê ziyareteke delal baş çêkirine. Xwedê bextê wan re be. Rastî jî rastî jî mirovê binelê qundelsazê mirovê dilrem û baş in çaxê bîr çûne jî lê gundê xwe bîr nakin. Gundê xwe bîr nakin û yanî ava dikin û tişta çê dikin yanî. Ti xwe xwe niha er Yêrêvanê rûdinê erê? Erê erê Yêrêvanê. Ez cara bîra gund dikim. Zanî çan e? Wextê merî diçe cîkî eger rojnamevan be yan helbestvan be yek ji re xeber dide lê çavê wî wan kevira ye, wan kulîka ye, wan qûça ye. Tê bêjî meriya re diaxivine wala. Wala jî ez timê Ez hilkişam ser heçe ser serê Elegezê vatê me ku me yan ji xilas kir. Tev sê meriya. Ez, Usvê Qeymez û Îlîçê Evdo, Evdê Yolçuyê. Em hersek hilkişiyan lap serê sêrî. Yanî zarokî û ev axa te timê te ber bi xwe dikişîne isan e na yanî nema jî. Erê xezayê ez ber bi xwe ez xezayê gel hez dikim. Tebiyetê hez dikim. Hez dikî erê. Yanî wan wan ciya da jî eger rast e kêm e kêm e germayî wan wara da divekî salê du sê meh e zêde nîne lê gelek xweş e derbas dibe dibêjin. Gelek gelek. Zivistana zivistana wira jî xweş bû. Em lîje dibêjin, welêt da leqan dibêjin, çi dibêjin. Lîje zonê ev ser bervê da jû. Ez wextê Pola 80 bûm, çûme pêşbirkê ya temamiya Ermenistanê. Ez ketime ciyê duda, çiya ra, ew lîje çiya ra min dajot. Gela rind e. Ez zivistana diçûm lîja vajim vira. Yanî ev ev xezaya gundê wan, ev Ev bîn û boxza ev erd û gundê wan yanî evî qewat daye te birêz Miraz. Xwedê saet qewatê bide te. Xwedê temenê te dirêj ke. Ez ecêbmayî dimînim vê yaşê xwe de yanî haqas pozîtîv haqas germayî nav te de heye û ti car çaxê ev netemire. Rastî jî tu wek nimûnî van nav em Kurdê Ermenîstanê de bûna bûna me hemiye wek nimûneke balkêşî û ez dixwazim çaxê yanî dîsa bira ev saet qewata te kêm nebe çaxê te bikaribî xizmeta xwe xizmetê bona çand û dîroka miletê xwe bikî û ez îro gelek gelek spasdar im çaxê te bûyî mêvanê me ez em dikarin heta dereng dereqa wan tişta yanî jiyana te gelek têr û tijî ye gelek têr û tijî ye hela ez bêjim helbest tu dikarî seheta me re helbesta bixwînî em bêjin yanî dîrok tu dikarî seheta dereqa dîrokê biaxivî yanî lê Dem dem tê ser hev elbet em gerekê ne gelek ez naxwazim ne jî gelek te biwestînim ne jî temaşevanê ê me lê ez gelek xweş bûm ku îro bûy mêvanê bernama me helbet em ê dîsa rastî hev dibin û gelek ez kêfxweş im çaxê îro temaşevanê me isa peyamê germ û xweş te re dişandin yanî Kêfa min jî gelek xweş kir rastî û elbet kêfa te jî û ez dixwazim li dawiyê tu tu hema yekî dide helbestê xwe me re bixwînî yanî kîjan tu dixwazî kîjan dilê te re derbas dibe û em bi dîsa carekî jî ez spasdariya xwe bidime temaşevanê me em xatirê xwe ji wana bixwazin heta Belkî xwişka Leyla cara jî helbestvan be, rojnamevan be çiya re jî xeber dide. Hela ez û çiya çi hev bixwazin vê helbestê de. Banga misekin çiyayên Kurdistan. Banga misekin çiyayên Kurdistan serî bilind kin bigirin dîlan. Gelê te re bû, wa bû serhildan, zincîr qut kirin, hilşiyan heb, zindan, rêberiyê dikin, lawên şorişvan, lawên şorişvan. Sîleh rakirin xortên qereman. Va çûne herbê li çiyayê Botan, dîrok xemilî bi efetiya wan kanî herikîn xwîna şehîdan. Bayê azadiyê tê li her deran, tê li her deran. Hûn çiyayê Kurda, dîroka zêndî, navê xwe bêjin bi serbilindî, vekin dîroka Kurd û Kurdistan ku 1000 salan maye bindestan. Çiya gotin? Eva min got çiyayê bêje. Hey gelê ezdan, lawên tebiyetê, ro li ser ve ye, felek dûlvetê, kişiyan ewrê reş wa sayî dertê, em pişbêrên ve rojên xîretê, rojên xîretê. Navê min Cûdî, ez çiyayê çiya me. Navê min Dêrsim, warê Zaza me. Navê min Agirî, kela mêra me. Navê min Gabar, tam gerîla me. Navê min Qendîl, warê şêran me, warê şêran me. Ez jî Zagros im, bavê hemiyan me. Neviya Keyhusrev, neviya Keyhusrev, ez ez jî Zagros im, bavê hemiyan me. Dîroka Kurd im, şehedê Kurdan me, şehedê zemanê qetlîama me, şehedê rojê xas, şer û cenga me, şer û cenga me. Dîrok me dizîn, şehede ez mame, şehede ez mame. Lê ez Şengal im, bedenam laliş, heca êzdiya me, xewna şeva me, dîn û dîrok im, sonda Kurda me, nedîra roj im, dergê Rojhilat, warê Şîxadî, qevl û beyta me, qevl û beyta me. Lê ez Sîpan im, xwişka hemiya me, neviya Keyhusrev, mala mada me, xeca zerî me, keça Kurda me, dijmin ez birim, bêstar mame, bêstar mame. Xwişk û birên min, nûşêr egît in, warên rizgar kirin min bindestan e, min bindestan e. Min zûr here kol çiyayê spî reş bang dane hevdû beng zexwî geş go gelê madî bira me nalin ev e şerwan in em jî mertal in rojên şer û ceng em ne betal in em jî heval in. Lêxin lawên Kurd fedayên welat hûn şêr egît in em vere qewat bes e Kurd bigrî bi dilê şewat el dirbirînê macir bêxebat ji bo Kurdistan bûka Rojhilat bûka Rojhilat. Her bijî, her bijî, spas gelekî, her bijî. Birêz Miraz, tu bi rih û hizê xwe ve wek xortekî û hin jî tu me re kevneşopî yî rastî jî. Bi kevneşopî û bi Xweş bî, wek xweş bî. gencekî. Çi jî hebe, Siheta ez te keda xwe gelek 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 kêfxweş im. Çaxê îro em wisa nêzîk rastî hev dihatin. Rast e em Facebookê de hevaltiyê dikin. Esa navê te bihîstiye her tişt ez te dişopînim dibînim. Lê ez îro îro gelek kêfxweş im. Tu bûyî mêvanê bernama min û em wisa hinekî nêzîk me nasiya xwe da hev. Spas dîsa gelek her bijî. Serkeftinê te re dixwazim tenduristîke baş û emrê dirêj, emrê jiyaneke aramî û xweş û temaşevanê xwe re jî ez rêz û silavê xwe dişînim. Spasiya xwe dibêjim û hetanî yekşema din em dîsa benda wan e. Em ê dîsa heviya wan bin. Em ê rastî mêvanekî din ê bin. Kîjan jî dîsa gelek gelek tiştê hevaskar û baş vê pêşkêşî wan bike. Spas gelekî. Ez spasiya xwe didim xwişka Leyla. Dîsa dibêm şêr şêr e, çi jin e tu mêr çi mêr e tu şêr î şêr. Spas gelekî, sihet xweş, her bijî, her bijî, spas gelekî, gelek spas.